Gudariya Radyo Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Riya Teze hûn dikarin bibînin torê înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê 15 Kanûnê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Duşemê de yê Mijdarê 2018 li bajarê Oslo ya paytexta Norwêcê pelkefta xelatkirina keça Êzdî Nadiya Murad û bijîşkekî xelqê Kongoyê Denîs Mukwêrê merasîmek hat sazkirin. Nadiya Murad gotarekê de piştî wergirtina xelatê got, Ser vê xelatkirinê ez spasiya we dikim, lê bi rastî tu xelatek li cîhanê nikare rûmeta me vegerîne û dadmendiyê bi cî bike. Tu xelatek nikare alîkariya mirov û hezkiriyên me bike ku bê guneh hatin kuştin û dîlgirtin tenê ji ber ku ev êzdî ne. Tu xelatek nikare jiyana me ya normal di nav xizm û hevalên me de vegerîne bê dadmendî û bi cîkirina wê û parastina civaka mayî. Civaka me ev çar sal in di bin komkujiyê de ye. Civaka navneteweyî ne tenê rê li ber vê komkujiyê negirt lê nikaribû wê komkujiyê jî ravestîne û nikaribû cezayê tawankaran re jî bide. Gelek civakên din yên lawaz li cîhanê hene ku rûbirûyî qirkirina nejadî dibin, cudakarî û guhertina nasnamayê dibin. Parastina êzdiyan û hemû civakên din yên lawaz berpirsyariya civaka navdewletî û dezgehî din e, ev jî ji bo parastina mafê mirovan û kêm netewayan e. Jenosîda êzdiyan jiyana tewaya civaka êzdî guhêrand. Divê tawanbarên şerê dijî êzdiyan bêne cezakirin. Derbarê DAIŞ'ê de jî Nadiya Murad got, DAIŞ'ê hewl da ku pêkhateyeke sereke li Iraqê ji nav bibe. DAIŞ'ê hemû xewnên min ji nav birin û jiyana me têk bir. Kî ye Nadiya Murad? Ev keçeke êzdî ye, çalakvan e di warê mafên mirovan de. 1993 li gundê Koço Şengalê ji dayik bû. 2014 ji aliyê DAIŞ'ê ve hate revandin. Sê mehan li jêr destê DAIŞ'ê ma. 2015 di çarçoveya programeke koçberan de çû Almanyayê. Sala 2015 Encûmena Asayîşê gotarek pêşkêş kir. 2016 li bajarê Strasbourgê ya Fransayê û li Koşka Encûmena Parlamentoya Ewropayê xelata Václav Havel ya mafên mirovan wergirt. Îlona 2016 bû bayloza nêtpakiyê ya Netewayên Yekgirtî. 2016 xelata Sakharov ji aliyê Parlamentoya Ewropayê ve wergirt. Cotmeya 2018 xelata Nobel ya Aşîtiyê dest xist. Heftiya borî Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî pêşwazî xwediyê xelata Nobelê ya Aşîtiyê Nadiya Murad kir û her du aliyan rewşa Êzdiyan gotûbêj kirin. Malpera fermî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê belav kir, Nêçîrvan Barzanî di vê hevdîtinê de ji ber wergirtina xelata Nobelê ya Aşîtiyê pîrozbayî Nadiya Murad kir û hêviya serkeftinê jê re xwest. Herwiha Nêçîrvan Barzanî tekezî li ser hemû cure piştgiriyekê bo kar û çalakiyên mirovî yên Nadiya Murad yên di ber aşitî û xizmetkirina qurbaniyên Êzîdî û gihandina dengên wan bi cîhanê, hewlên ji bo rûbirûbûna terorê û cezakirina terorîstên DAIŞ'ê û nasandina keysa Êzdiyan weke jenosîd li cîhanê û parastina wan kir. Hevdîtinê de Nadiya Murad spasiya Serekwezîr Nêçîrvan Barzanî kir û bi kurtî behsa serpêhatî û trajediya xwe û Êzdiyan kir. Û amaje bi hevlên xwe yên ji bo vegerandina aramî û aşitî bo civaka Êzdî û teweya qurbaniyên destê terorê bi gihîştî kir. Di hevdîtinê de Nadiya Murad behsa rewşa niha ya Êzdiyan û bi taybetî jî navçeyê Şengalê kir û daxwaz kir ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê di avedankirina Şengalê û navçeyên din yên Êzdiya de vegerandina koçberan û jiyanê û parastina aramiyê navçeyê rola xwe bigire. Hema vê rojê Şêwirmendê Encûmana Asayîşa Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşwazî li wergirê xelata Nobel ya Aşîtiyê Nadiya Murad kir. Tevdîtinê de Mesrûr Barzanî bona wergirtina xelata Nobel ya Aşîtiyê pîrozbayî Nadiya Murad kir û hêvî kir derfetên xwe bi kar bîne bo gihandina kareseta Êzdiyan bi civaka navnetewî re û dermankirina birînan û dabînkirina û avakirina deverê. Ji alî xwe ve Nadiya Murad ji bilî spasiya Mesrûr Barzanî bo ji bervekirina vê derfetê û hevarçûna hikûmeta Herêma Kurdistanê û parastin û alîkarbûna Êzdiyan tekez ku hemû hevdanên xwe dê bide bo êş û azara Êzdiyan bi giştî û bi taybet jî keç û jinên ji destê DAIŞ'ê rizgarbûyî bibe pêş û civaka navdewletî bi cezakirina terorîstên DAIŞ'ê. Keça Êzdî û xwediya xelata Nobelê ya Aşitiyê Nadiya Murad ku niha li Kurdistanê ye li tora medyayê re ragihand, ew dixwaze ji bo lidarxistina ahenga destxistina xelata Nobelê di riya Sihêla re biçe Şengalê û bi vî yekê ev rê bi fermî şatinçûyînê re were vekirin. Nadiya Murad got, bi vî yekê riya di navbera Sihêla û Şengalê de dê vebe û tekez kir, ev pêngav di encama civînên wê yên gel berpirsên Iraq û Herêma Kurdistanê de bûye. Nadiya Murad diyar kir, peyama civaka Êzdî. Peyama mirovdostî û aşitiyê niha gihîştiye hemû cîhanê. Xwediya Xelata Nobelê ya Aşitiyê Nadia Murad spasiya heft du aliyên hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêma Kurdistanê kir ku ev hat û li van re ser rewşa Êzidiyên Şengalê peyivî û ku sibê ev ê biçe Şengalê. Nadia Murad got, Tiştên ku me dixwast kirin û tiştên ku em li ser peyivîn ev e ku ji we re bêjim ku em ê sibê bi hev re li riya Sihêl re biçin Şengalê. Derî ji me re tê vekirin û ev pêngava han herî baş bû ku karê her du hikûmetan herî zûtir pêk anîbana. Ez gelek spasdar im ku encam zû derket holê piştî civînên min yên her du aliyan re. Sibê em ê tevayî biçin ku bi hev re ahengê li dar xin, cejnên xwe pîroz bikin, bi serkeftinên xwe û bi peyama xwe ya mirovane û peyama xwe ya aşitiyane ku gihîşt hemû ciyanê bi hemû hewl û westiyana xwe em ahengê li dar bixin. Careke din li we hemiyan pîroz dikim û em ê dê sibê li Şengalê hev bibînin. Nadia Murad got. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariyan digihîne ser çayê Şengalê û biryara 800 malbet sûdê ji wan alîkariyan wergirin. Li ser çayê Şengalê hejmareke koçber ber serma û baranê ne û niha di rewşeke pir dijwar de jiyana xwe derbas dikin. Hevwelatiyên Şengalê ji ber şerê DAIŞ'ê koçberî serî çayê bûn. Ev hêvî dikin Şengal weke berî aram bibe û ewana vegerin malên xwe. Lê niha di rewşeke pir dijwar de jiyana xwe derbas dikin. Xelkê Şengalê ser çayê hevara xwe digihînin hikûmet û rêxistinên ser bi Netewayên Yekgirtî ve. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkarî giyandiye koçberê herêma çayê Şengalê. Li gor amarên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li Şengalê heta niha bêtirî 2000 malbetan navê xwe bo alîkariyan tomer kirine. Karmendê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî yê li Şengalê Elî Şimo jî got, Ev sê roj in em alîkariyê bi ser xelkê parve dikin. Em cil û bergan didin zarokan. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî pevkariya UNICEF alîkarî bi ser 7000 zarokên koçber de belav kir. Beriya bûyerên şazdeh Cotmehê li Şengalê 38 rêxistinên alîkarî hebûn lê niha 20 rêxistin mane. Piştî civîna di navbera Polîtbîroya Partiya Demokrat ya Kurdistanê û Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê de daxîniyek hevbeş ya civîna PDK'ê YNK'ê hate ragihandin. Daxîniya civînê ku li ser daxwaza YNK'ê pêk hatî de çar xalên hevbeş hatin eşkerekirin. Gor daxuyaniyê pêwendiyên pdk û YNK'ê çarçoveya pêkanîna pirsgirêyek pêz ji hikûmeta Kurdistanê re dive bên pêşxistin bi weyeke domdar ev pêwendî li dar bikeve ji bo çareseriya pirsgirêkên navbera Hewlêr û Bexdayê de jî xebatên hevbeş bên lidarxistin. Herwiha girîngiya xebatê ji bo çareseriya pirsgirêkên Herêma Kurdistanê yên dervayê îdareya Herêma Kurdistanê taybetî Kerkûkê hat ziman û girîngiya pêkanîna projeyên Komîsyonek ji bo sîstematîzekirina pêwendiyên navxweyî yên Kurdistanê yên gel Bexdayê û yên derve jî hate biryardan. Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê daxwaz dike ku berî her tiştî li gel pdk û aliyê din li ser destûrê rêkeftinê bikin. Yên ki herwiha bi hêvî ye ku berî dawiya salê ser pêkanîna hikûmetê li hev bikin. Berdevkê Niştîmanî ya Kurdistanê Sedî Ehmed Pîre ragihand, Ev hev didin berî her tiştî li gel pdk û aliyên din li ser destûrê li hev bikin û dest bi gotûbêjan der barê wê yekê bikin. Ev dibêje destûrê de dê gelek pirs bêne yekalîkirin û bi gotina wî giringtirîn pirs jî posta Serokatiya Herêma Kurdistanê ye û diyar dike eger ev pirs hat yekalîkirin dê rêkeftin hêsa be. Her wiha got, YNK daxwaza hevpariya rasteqînê di kabîneya nû ya Herêma Kurdistanê de ji PDK'ê dike û merc tune ye ku vegerin serdema 50 bi 50. Tê pêşbînîkirin piştî civîna roja Duşemê ya Encûmana Serokatiya PDK'ê gotûbêjên pêkanîna kabîneya nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xurtî dest pê kirin. Roja Çarşemê Partiya Demokrat ya Kurdistanê û Tevgera Goranê jî li ser asta bilind li Hewlêrê derbarê pêkanîna hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê civiyan. Hate zanîn jî civînê derva rewşa Herêma Kurdistanê û Iraqê hate gotûbêjkirin. Ji bo pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, pdk li gel aliyên Herêma Kurdistanê dest bi gotûbêjan kiriye. Wezîrê Enerjiyê yê Amerîkayê Rick Perry sêşemê 11 Kanûnê piştî bi dawîhatina serdana xwe ya Erebistana Saûdî hat paytexta Herêma Kurdistanê û li Balafirxanaya Navdewletî ya Hewlêrê ji alî Serok Barzanî ve hate pêşwazîkirin. Serok Barzanî û James Rick Perry piştî hevdîtinê civîna rojnamevanî pêk anîn. Wezîrê Enerjiyê yên Amerîkayê piştî civînê li gel Serok Mesûd Barzanî got, Amerîka û Herêma Kurdistanê xwedî çavkaniyên giring yên enerjiyê ne. Lewma em di vê baweriyê de ne ku li vir ji bo avakirina. Paşerojeke geş derfetên baş hene. Şêwirmendê Encûmena Asayîşê ya Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî digel Wezîrê Enerjiyê yê Amerîkayê Rick Perry li paytext Hewlêrê civînek li dar xist. Mesrûr Barzanî spasiyên xwe li Amerîkayê kir ji bo hevkariya têkoşîna dijî têxistina terorê ya DAIŞ'ê de û pêşxistina pêwendiyên li gel Amerîka. Ewî diyar kir ku kar ji bo Kurdistanek pês û pêşketî dikin û bi wayeke aktîv dixwazin sûdê ji tifaqa stratejîk ya navbera Iraqê û Amerîkayê werbigirin. Hefteya borî şandeke artêşa Hungariyê bi serokatiya Supaslarê Hungarê Korom Fêrêts li gel Wezareta Pêşmerge civiya. Karmendê Wezareta Pêşmergeyên Kurdistanê Serbest Lezgîn piştî civînê ji rojnamevanan re ragihand, Şanda Hungariyê tekezî li ser soza berdewambûna hevkariyên şêza pêşmerge re kir. Evî got jî, Hungariyê ji bo dermankirina pêşmergeyên birîndar yên di şerê DAIŞ'ê de hevkarî kiriye. Şalê Xava Supasalarê Hungarê Koron Ferenc ragihand, Parlamentoya Hungariyê biryar daye tevkariya hêza pêşmerge de berdewam be û rahênan û perwerdeyê pê bikin. Got jî, hejmara serbazên xwe ji bo 200 serbaz zêde dikin û herwiha dabînkirina çek û teqemeniyê ji hêza pêşmerge re jî berdewam dibin. Li gor daxuyaniyeke Baylozxaneya Amerîka li Iraqê ku li serûpêla xwe ya fermî li tora civakî Facebook belav kiriye, ragihand, Sedema salvegera yekemî ya têkşikandina terorê û serkeftina bi ser DAIŞ'ê de, festîval û lîstikên agir li Bexdayê û li navçeyê Kesk bi rê ve diçin û pêwîst e xelkê Bexdayê agadar bin. Baylozxaneya Amerîka daxwaz ji welatiyên xwe dike di vê heyamê de serdana Bexdayê nekin, eger li Iraqê ne jî cihên parastî bimînin û ji derdora xwe agadar bin. Dehê Kanûnê li Iraqê salek bi ser ragihandina serkeftina li ser DAIŞ'ê re derbas bû, lê berdewam hişyarî derbarê metirsiyên wê rêxistinê tên dayîn û tê ragihandin tevgera çekdarên DAIŞ'ê dest pê kiriye. Li gor raportên medyayê jî niha DAIŞ di qonaxa rêxistinên rêzên xwe yên wek sala 2014 de ye. Sê roj berî vê polîsan li Amedê avêt ser awaya hdp û 50 çalakvanên ku dest bi greva birçîbûnê kiribûn desteser kirin. Polîsan du roj berê jî 25 jin desteser kiribûn ku bo piştgirtina parlamenterê HDP'ê Leyla Guven tê darxistin. Roja çarşemê li Wanê 14 endamên Tevgera Jina Azad ku piştgirîdana Leyla Guven dest bi greva birçîbûnê kiribûn, ji aliyê polîsan ve hatin binçavkirin. Rêxistina HDP'ê ya Wanê li ser binçavkirina jinan ber deriyê avaya partiyê daxuyaniyek da û desteserkirina jinan protesto kir. Parlamentera HDP'ê ya Wanê Bedî Ozgokçê got ku daxwaza Leyla Guvenê daxwazên wan e û çalakiyên wan dê bê navber berdewam bike. Hat zanîn ku 14 jinên ku hatine binçavkirin çalakiya xwe didomînin. Parlamenterên berê yên HDP'ê Osman Baydemîr û Leyla Bîrlîk bi yek sal û şeş meh cezaya zîndakirinê hatin girtin. Dadgehê Şirnexê bi tometa ku sala 2015 qedexeyê derketinên derve yên li navend û navçeyên Şirnexê şermezar kirine, cezayê zîndanî da parlamenterê HDP'ê Osman Baydemîr û Leyla Bîrlîk. Hefteya borî artêşa Tirkiyê li gundewarên Diyarbekirê dijî gerîlayên PKK'ê operasyoneke berfireh da destpêkirin. Derbarê mijarê de parêzgehê Diyarbekirê ragihand, çarçoweya operasyonên dijî PKK'ê de 21 gundên bi ser bajarokên wekî Ferqîn, Liçe û Pasûrê derketine bi derve hatiye qedexekirin. Parêzgeriya Diyarbekirê da zanîn qedexe dê heta fermaneke nû berdewam bike û divê welatî agadar bin. Ji ber barîna berfê rê û gihiştina 169 navçe, gund û bajarokên Wanê hatine girtin. Şaredariya Mezin ya Wanê ragihand ku ji bo vekirina riyan û gihiştina welatiyan hevdan û xebatên xwe didomînin. Taybet navçeyên wek Ebak û Ebaxê riyên navçeyên jî û gund û mezlikên ser van ve bi temamî hatine girtin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand, Me amadebaşiyên xwe gihandine asta pêwîst, operasyona Rojhilatê Firatê dest pê dike. Di xaftina xwe ya di civîna pîşesaziya bergiriyê de Erdogan gefên tund Rojhilatê Firatê xwar û got, Bakurê Sûrî başûrê me ye. Li vir hevdan ji bo pêkanîna korîdora terorê tên kirin. Erdogan axaftina xwe wiha domand, Em hêvîdar in van paqij bikin. Îdlîbê me pêşiya trajediyek mezin girt. Niha dor hat em heyînên terorîst Rojhilatê Firatê paqij bikin. Li Minbîcê hîle û lîstik bi hemberî me bi kar anîn heta niha jî va dom dike. Erdogan her wiha bala Amerîka kişand. Amerîka ji me re tiştekî diyar dike lê dîsa rêxistina terorê di şerê dijî DAIŞ'ê de bi kar tîne. Herî dawî dixwaze 30,000 terorîstan rehênen bike. Ji me re jî dibêje tiştek va nîne. Medya cîhanê hemû wê yekê dizane. Destê van de zanyarî hene. Wezareta Bergirî ya Amerîkayê Pentagon Tirkiyeyê şer êrîşeke ser hevpeymanên wê yên Kurd li Bakurê Sûriyê hişyar dike. Peyvdarê Pentagonê Sean Robertson ragihand, her aliyek tenê operasyonekê Rojhilatê Bakurê Sûriyê bi taybet herêmên hebûna tîmên Amerîkî bike karekî gelek giran e û nayê qebûlkirin. Ev hişyariya Amerîka piştî vê yekê tê çawa min got rojek berî vî Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan gefa destpêkirina operasyoneke leşkerî li Rojhilatê Firatê xwar û got, Amadekariyên me gihîştine asta dawî, di nav çend rojan de em dest bi operasyona Rojhilatê Firatê dikin. Gefên Tirkiyê li dijî Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê demekê ve tên xwarin. Ser vê gefan jî berî demekê Wezîrê Bergiriyê yê Amerîka James Mattis di 22 Mijdara borî de ragihand, ji bo rêgirtin her rûbirûbûneke di navbera Tirkiyê û HSD de ew xalên çavdêriyê li ser sînorê Tirkiyê danîne. Yekem bingeya çavdêrî ji aliyê hêzên hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞ'ê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de di dawiya mijdara borî de li bajarokê Girê Spî hat danîn. Piştî gefên Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan yên destpêkirina operasyoneke li dijî Rojhilatê Firatê, Encûmana Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser bang li ser fermaniya gihîştî kir. Encûmana Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser di xêniyê de ragihand, Em daxuyanî û gefên Erdogan li dijî herêmên me şermezar dikin. Erdogan ji destpêka krîza Sûriyê ve dixwaze hîn beşdan ji Sûriyê bibire û ser welatê xwe we bixe. Her wiha got, Armanca Erdogan ne tenê Rojhilat û Bakurê Sûriyê ye, belkî yekpariya xaka Sûriyê jî. Dema DAIŞ Dêrezorê ber dawî ve diçe Erdogan gefa dagirkirina Sûriyê dike. Rêveberiya Xweser bang li welatên endamên NATOyê kir ku li dijî siyasetên Tirkiyeyê raweste ji ber ku ew li dijî armancên NATOyê bi xwe ne. Her wiha bang li hikûmeta Sûriyê jî kir helwesteke fermî li hemberî gefên Erdogan bigire ji ber ku Erdogan dixwaze beşeke ji Sûriyê dagir bike. Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê sê xwepêşandanên li Şevçidaş aliyê Encûmana Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, Partiya Yekitiya Demokratîk û Partiya El Wehdê hatin sazkirin. Her sê alî jî daxwazên xwe ji Neteweyên Yekgirtî re pêşkêş kirin. Di roja cîhanî ya mafê mirovan de li gelek navçeyên de çalakî hatin kirin. Aliyên Kurdî li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê di vê rojê de dengê xwe bilind kirin û dan xuya kirin ku mafê Kurdan bi deh salan hatiye binpêkirin. Yên kesê duşemê dehê Kanûnê ber avaya Neteweyên Yekgirtî li Qamişlo da ku binpêkirinên li hember mafê mirovê Kurd û bi taybetî binpêkirinê Efrînê protesto bike û dengê xwe bigihîne saziya navdewletî çalakiyeke li dar xist. Hema vê rojê ji bo hemen meremê PYD û Partî Yekitiya Demokratîk Kurd li Sûriyê jî berê xwe da ber avaya Neteweyên Yekgirtî li Qamişlo. Serokê Partiya El Wehdê Hisên Bedir ku cihê xwe di nav Encûmana Sûriyê Demokratîk de digire, diyar kir ku armanca çalakiyan van ev e ku êşa xelkê Efrînê bigihînin hêz û saziyên herî mezin cîhanê. Di navbera her sê çalakiyan de bi tenê çend demjimêr hebû lê her aliyek bi serê xwe bi karê xwe re bû. Endamê Emîndariya Giştî ya YNKSê Tahir Hesaf dibêje, Ti hevbendî û karê tevayî di navbera van û Partiya El-Wehdê de û PYD tune ye. Van van tenê bi riya torên civakî yên înternetê bihîstiye ku dê ev partî jî çalakiyê pêk bînin. Endamê Desteya Rêvebir ya Partiya El-Wehdê jî da zanîn, ev zêdetirî mehekê ye van xwe li bo vê rojê amade kiriye û got ku di vê demê de şeraliyekê Kurdî tê xwestin ku piştovaniya xelkê Efrînê bike. Şandek Encûmana Niştimanî ya Kurd li Sûriyê çend rojên bê de seredana Moskow dike û digel berpirsên Rûsyê dicive. Endamê Emîndariya Giştî ya Encûmana Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Feysal Yûsif Kurdistan 24 re ragihand, Servexwendina Wezareta Derve ya Rûsyê, Di çend rojên bê de şandek encûmanê dê serdana Moskow dike û digel cigirê Wezîrê Derve yê Rûsyê Mîxaîl Bagdanov û berpirsên wî welatî dicive. Evî tekez jî kir dê civînên van digel aliyê Rûsyê ser davî pêşetayên Sûrî bi giştî û taybetî jî Komîteya Destûra Nû ya Sûrî, vegera penaberên Sûrî û çareserkirina krîza Sûrî bi wayê siyasî biaxivin. Roja 27 Gulana îsal şandek YNKSê serdana Moskow kiribû û digel berpirsên wî welatî hejmarek pirsên girêdayî Rojavayê Kurdistanê û Sûrî gotûbêj kiribûn. Deng û behsên cîhanê. Bajarê Strasbourg yê bakurê rojhilatê Fransayê li ser cadeyeke xemilandî bo Krîstmasê kesekî teqev xelkê kir û di encam de gor zanyariyên destpêkê sê kes hatin kuştin û 12 kesên din jî birîndar bûn. Polîsê Fransayê dibêje navê êrîşkar di nav lîsteya tawanbar de heye. Polîsên Fransayê du zanyarî belav kirin wek kiryareke terorîstî danûstandin gel êrîş tê kirin û êrîşkar berê li ba polîsan wek tawanbar tê naskirin. Derbarê bûyerê de Wezîrê Navxwe yê Fransayê wiha got, Hêzên antîterorê ser ofîsa dozgerê. dozgerê giştî bi dosyeyê ve mijûl in. Dozgerê giştî yê Parîsê jî li gel dadwerê Parîsê kar li ser mijarê dikin. Ev zilam ji aliyê yasaya sivîl ya Fransayê ve heta niha bi tevayî nehatiye naskirin. Lê ev dizanin ku ev li Fransa bûye û berê jî li Almanyayê jî hatiye girtin. Du roj berê wî Wezareta Navxwe ya Fransayê elam kir ku êrîşkar hatiye kuştin. Serekwezîra Almanya Angela Merkel û Serokê Rûsyê Vladimir Putin bi rêya telefonê ser aloziya di navbera Rûsya û Ukraynê de axivîn. Berdevkê Hikûmeta Almanyayê Steffen Seibert diyar kir ku Merkel ji Putin xwestiye ku 24 leşkerên Ukraynî yên li Moskowayê girtîne werin berdan û trafîka deryayê ya li Tengava Kerçê bê kêşe bidome. Nûnerên rêberên Almanya, Fransa, Rûsya û Ukrayna bo aloziya di navbera Rûsya û Ukraynê de biaxivin. Dê li Berlînê kom bibin. Merkel piştî li civîna G 20 ya li Arjentînayê dabû zanîn ku ev dê bo çareserkirina pirsgirêkên Rûsya û Ukraynê dest bi navbênkariyê bike. Dawiya meha Mijdarê de Rûsya li Derya Reş dest danîbû ser sê gemiyên Ukraynê û 24 leşkerên wê girtibûn. Neteweyên Yekbûyî pêşbînî dike ku di sala 2019 de 250,000 koçberên Sûriyê vegerin malên xwe. Komîsariya Bilind ya Penaberên ser bi Neteweyên Yekbûyî de ragihand ku ev pêşbînî dikin di sala 2019 de hejmareke zêde ya koçberên Sûrî vegerin welatê xwe. Dîrektorê Rojhilata Navîn ya Afrîqayê Bakur û Komîsariyata Bilind ya Penaberan Amîn Awad Cenêvê civîneke çapemeniyê de got, Ev hejmara koçberan li gor leza me ya rakirina astengiyên ji ber vegerê dibe ku zêde jî bibe û kêm jî bibe. Evî da zanîn ku astengiya herî mezin ya ber vegera penaberan destxistina belgeyên fermî yên mal û milkên wan e û got, Ji xeynî wê leşkeriya neçarî yan kesên ji artêşê cuda bûne werva mijarê lêborînê. Evî her wiha tekez kir ku ji bo koçber bikaribin vegerin welatê xwe dibê berî her tiştî navçe û zeviyên çandinê yên Sûriyê ji mayîn an jî teqewaniyên neteqiyane bên paqijkirin. Dîrektorê Rojhilata Navîn û Afrîqayê Bakurê Komîsariyata Bilind ya Penaberan destnîşan kir ku îsal nêzîkî 37,000 koçber vegeriyane Sûriyê, bi taybet jî ev koçber vegeriyane Deraa, Şam û Hemsê. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsa bertiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê navnîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsê nû ya radyoya teze Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimîn dawe xêr û xweşiyê de.